şiar be, azat be, şiar be. Sömürü, suçtur, tuzak ortak. Ji çapemeni uraya giştire. Ketkarên çapemeniya azad gelên me qedin birin ez li ser navê platforma şiyar be ya Mêrdînê birêzdarî û hezkirin ve silav dikin. Dîrok nîşan dide ku yê ku xwe bi awayekî civakî nikare ava bike, nirxên xwe yên civakî nikare biparêze. Yan asîmîle bûye yan jî tune bûye. Pergala kapitalist civakek bêhiş ji xwe dûrketî, perçebûyî û qesbûyî armanc dike. Ji lewra birêvebirina parçeyan ango kesan wekî ku tê xwestin ji rêvebirina civakek yekgirtî hêsantir e. Bi vî awayî kes hêza xwe ya ramanê winda dike û bi darê zorê dikeve nav kesayetî û şêwazên têkiliya ku ji hêla pergalê ve neçar dihêle. Ev pergala bijehrî digel ku êrişî hêza civakê dike, wisa ji aliyên civakê yên qes ji xwe re dike hedef. Hêmanên wekî elmandinên hişbir, fuhuş û çilvirînê dizîvirîne, amûrên êrişê û bi bandor li dijî civakê bikartîne. Ev pirsgirêkek ne tenê zerarê dide ferd, di heman demê de zerarê dide tevna civakî û hêza berxwedana civakê dişkîne. Hişbir û fuhuş amûrên bikêrhatîne ku civakê ji hundir ve dirizîne û pergala kapitalîst û serdest xwe bi van amûran xurt û mezin dike. Bi van amûran bandorê li hemû beşên civakê dike û yekîtiya civakê parçe dike. Elmandina maddeyan ne pirsgirêkek e ku tenê bandorê li tenduristiya fizyolojik an jî psikolojik a kesan dike. Kesê ku pergela hişê wî an wê ya navendî hilwêşe ne tenê ji hêla biyolojik ve di heman demê de ji hêla ramanî û ji hêla hilberînê ve jî têk diçe. Bi vî awayî hêza xwe ya ramanî, hilberandin û berxwedanê jî winda dike. Ji ber vêyekê kesê ku tiryakê ve girêdayî dibe amûrek bêhêz û bi hêsanî tê beralîkirin. Sistema kapitalîst tiryakê weke çek bikartîne. Ji bo civakê ji nirxên ehlaqî qut bike û bike civakeke bêvîn ciwanan dike hedef û vê tiryakê belav dike. Ji ber ku temenê bikaranîna tiryakê li Kurdistanê daketiye neh saliyê ev yek bi awayekî eşkere nîşan dide ku ev pirsgirêk ne tenê pirsgirêkeke takekesî ye di heman demê de
pirsgirêkeke pergaliyê jî. Fuhuşî wek tiryakê yek ji sûcên herî mezin ên li dijî rûmeta mirov û civakê ye. Dema ku pergala kapitalîst laşê mirovan vediguherîne maşê wê hilweşandinê jî wekî rewşek xwezayî nîşan dide. Tekoşîna li dijî fuhuşê ne tenê bi tedbîrînên cezakirinê di heman demê de bi veguhertinekê ber bi koka xwe ve pêkan dibe. Divê ev veguhertin xizaniyê nebûna perwerdehiyê û pergala ku mirovan ber bi bêhêvîtiyê ve dibe bike hedef. Ji ber ku fuhuş ne hilbijartineke lê encameke ku ji hêla bêhêvîtiyê ve hatiye ferskirin. Lêbelê em ê vê rewşê qebûl nekin û nakin jî. Banga me ji civakê re ye. Tekoşîna li dijî maddeyên hişbir û fuhuşê ne pirsgirêkeke takekesî û malbatî ye. Meseleya wijdan û siberoja vê civakê ye. Azadî bi nû ve avakirina nirxên xwe yên ferdî an jî civakî re derbas dibe. Ev nirxên hene ne tenê ji bo takekesî pêşeroja tevahiya civakê diyar dikin. Civak ancak bi jiyankirina nirxên xwe dikare weke xwe bibîne û xwe biparêze. Pirsgirêkên wekên tiryak, xizanî, fuhuş û gendelî ne tenê pirsgirêkên takekesî ne. Di heman demê de pirsgirêkên pergalî ne. Çareserkirina van pirsgirêkan ji hişmendiya takekesî wê de tir birêxistindirina civakî re pêwîst e. Pêvajoya avakirina civakê li ser bingehê nirxên ahlaqî ji nû ve birêxistinkirinê li ser xwebûna civan û civakê jêneger dike. Ev bank her kesê vedixweyîne ber pirsyariyê. Em wek platforma Şiyarbe ya Mêrdînê vê sîstema ku pêşeroja ciwanên me jihrî dike û jinan ber bi tariyê ve dibe red dikin. Em vê vekirî û bi dengê herî bilind dibêjin. Kolanên vî bajarî têra xwe xurtin ku hêviyê geş bikin û bi rûmetin ku mafê jiyanê yê jin, ciwan û zaroka biparêzin. Dengê ku îro ji kolanên Mêrdînê bilind dibe ne hişyariyeke, ew serhildaneke. Em li vê li dijî wan kesan ku ciwanên me bi maddeyên hişbir jihrî dikin yên ku jinan dibin navê fuhuşê de îstismar dikin û yên ku vê fermanê paşgûh dikin radiwestin. Ji ber ku em dizanin ev bajar dê teslîmî tariyê nebe. Ger sedema hebûna me çareserkirina pirsgirêkên civakî ye wê çaxê niha em bi hev re tê bikoşin. Bi Kurd û Kurmancî em hemû berpirsiyarin. Em dikarin bi hev re civakek li ser nirxên ahlaqî ava bikin. Di destê me de ye ku em vê tarîtiyê têk bibin. Ji ber ku nirxên goçvakê wenda kiriye bi bêdengiya me re wenda dibin. Werin em bi hev re vê bêdengiyê bişkînin û bi hev re pêşe rojekê azad ava bikin. Uyuşturucu öldürür. Şiyar be, azad be, pêşe rojê ava ke. Şiyar be, azad be, peşe roje avake. Şiyar be, azad be, peşe roje avake. Ancak bu değerlerden kopan bir toplum kendine yabancılaşır ve kimlikleri karmaşıklaşır. Kendi olma hali zorlaşır. Tarih göstermiştir ki kendini toplumsallıkla var edemeyen, toplumsal değerleri korumayan halklar ya asimile edilmiş ya da yok olmuştur. Uzun yıllardır halkımız 7'den 70'e, kadınından gencine bir bütün olarak ahlaki çürütme ve yozlaştırma saldırılarına maruz kalmaktadır.
Bu sistemli saldırılar toplumu kendi değerlerinden koparıp sistemin tahakkümü altına alırken bireyleri de ahlaki değerler ve politik tutumlardan uzaklaştırır. Kapitalist sistem bilinçsiz benliğe yabancılaşmış, parçalanmış ve zayıflatılmış bir toplum hedefler. Çünkü parçayı istediği şekilde yönetmek, bütünü yönetmekten daha kolaydır. Böylece uyuşturucu bağımlısı bir birey savunmasız ve yönlendirebilir bir araç haline gelir. Bizler bu mücadelenin öncü gücüyüz. Geleceğimizi, özgürlüğümüzü elimizden alan uyuşturucuya hep beraber hayır diyelim. من وڵاتێ مەتەمێک دەولەت بوونی تحکومە ذهنیەدا تحکومە سەر ئینسانات یانی ji بۆ ئینسان تحکوما سەر ئینسانە بکێت سەر مرۆڤە بکێ پەروەردا ڕاستی ناکێ پەروەردا گۆرا قورئانێ ناکێ پەروەردا وەکەلیێ ناکێ پەروەردا عەدالەتێ ناکێ بۆ وی ئەوای دەبێت پێشی ئەم هەر کەسکی خود دست بگیر و داوری فقط خور بیشیم داخل امکار بن دوزه دولت بکن شروع و کمیه و آشیت نمد نامنه دیدارش خدای عالم گو مکتبا هدایت سر یا راست که و حضامش امور اشتگی بکه و مشیار